Belê, Elî Şêxo Berazî neqîbê Sendîkaya Hunermendên Rojavayê Kurdistanê ku bi xwe jî ji qel xelkê Reqayê ye, niha li stûdyo mîvanê min e kek Elî. Bi xêr hatî. Spas dikim. Kurd li Reqayê mane Kurd. Wala Kurd nemane ê kumayî yanî têne jimartin belkî pênce mal mabe belkî nêzikî sed malî mabe ne ne bîtir. Yanî berê berê hejmara Kurdan li Reqê çi qas bû berî berî ev şer û DAIŞ derkeve. Wexta aramî hebû berî di şore dest pê bike bîtirî 70,000 Kurd di Reqayê de hebûn. Ji xeyn jî Kurdê ê dîrokî di Reqayê de. Çi dikirin wan Kurdên ku li Reqayê bûn? Kurdê di Reqayê de sinetkar bûn, karê ticaretê dikirin, bazirganî dikirin, sinetkar bûn, avahî da dişixuliyan, avahî dikirin. Yanî dikarî bibêjî Reqayê nû Kurdan ava kir. Ji hefteyê vir de Kurdan Reqa ava kir bi rastî yanî tiştekî xuya bû cem Ereban. Belê. Pêwendiyên Kurdan û Ereban çawa bû li Reqa? Gelekî baş bûn. Baş bû. Pêwendiyê Kurdan û Ereban baş bûn ji ber Kurd ne kevin jî di Reqayê de hebûn û Erebê Reqayê Erebê eşaîrî bûn. Erebê eşaîrî hîn edet û teqalîd û ew wekî Ereb dibê qiyemê bi berê li cem hebû. Li ser wî esasî bi hevdu re di geftogo dikirin û peywendî di ser vî esasî dikirin. Kurdên Reqayê bêtir Kurdên ku derê bûn? Yani tu dî Kurd ji bo kar çûbûn wê derê ne yanî? Di pê re di ê Efrînê dihatin. Yani ê Efrînê belkî beşekî di sed mal dernediket. Ê Cezîrê jî sed malek hebû lê piraniya xwe xelkê Kobanî bûn ku bêtirî wan di heftê û şûnda dihatin. Birek ji wana di salê şêstî dihatin. Êm em salê şêstî de hatine Reqayê. Ne dema li tenê li Reqayê hebûn. Lê di heftê hetanî heştê Kurdê Kobanî bi ewekî mezin hatin. Li req mesela Heleb mehelên Heleb hene Kurd in yani bûye dî bi navê Kurdan tê naskirin mesela Şêx Meqsûd e Eşrefiyê weke nimûne li Reqayê mehelê taybet bi Kurdan hebû yanî Kurdan xwe li hev digirtin li cihekî bi cî dibûn yan jî hema li nava bajarê Reqê belav belav. Reqa nû hate avakirin bakurî bajêr Kurdan tê de ava kir. Navê wê taxê Rimêla ye. Piraniya xelkê Rimêlê Kurd bûn yanî 65% ji wana Kurd bûn. Di pê re di hate avakirin Rojavayê Reqayê ew jî piranî xwe Kurd bûn belkî 50% jî nêzikî 50 jî bû. û di taxa di bakurî Methanê de jî a xeta trênê de jî li wê derkê jî Xwe li hev digirtin Kurdan yanî hev diparastin xwedî li hev derdiketin? Ne ne bi hewcî wê ew ê bûn yanî bi rastî xelkê Iraqê ne ew xelkê hanî ku dijatî Kurdan dikir bi wî rengî heta di vê demê dawî de yekî yekî ji alî hikûmetê de dijatiya Kurdan kir û kitêbekî nexweş li ser Kurdan nivîsandibû dîroka Kurdan reş kir. Û me wekî dewakê li ser wî însanî rakir, ew bi qiyada jor re bi seroketî de a Sûrî de girêdayî bû wek kesayetî. 3200 însan me dewakê xas bi heqê wî însanî rakir û rastî me li ser hedê wî sekinan. Û alemê îhtirama me dikir Erebê Reqayê. Ez êdî nimûnake din bibêjim ji bo mesela aramî di nêvbera me û Reqayê de. Di Ereban de. Raperîna 2004an de Ereban ji xelkê xwe re gotin eleqeta we bi Kurdê Reqayê tenê kesek Kurdan înzîaj mekin. Û me bi yanî daxuyaniyak jî tevî muaredê wê çaxê derxist û hêç mişkilek jî çê nebû. Kurdên Reqayê bi siyasetê re mijûl dibûn yanî? Nava siyasetê de? Gelekî bi siyasetê re û bi rewşenbîrî re gelekî mijûl dibûn. Eger eger kek Elî eger Reqa rizgar bibe yanî DAIŞê derkeve hûn ê vegerin? Ekî de. Hûn ê biçin. Malê we hîn saxlem mane yani? Na, na, malê kesî saxlem nemane. Mesela kî malê Kurdan de ne ew 70,000 Kurdên ku derketin. Yani hema kêmanî ji şeş mehan û û vir de xebera kesekî ji malê wî tune ne. Malê me hatine talan kirin ê me ne ew mesela male. Em dixwazin vegerin. Ev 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 gundên ku niha şer li wan deran dibe gundên Ereban in yan gundê Yanî gundê Hîşa ê ku vê dawiyê agahî agahî vê dawî hatin ku li gundê Hîşa di peyede giştî wê derkê ye cê Sûrî Demokratîk giştî wê derê ye. Gelek ji xelkê wan Kurd in, Kurdê eşîra Şêxan in. Bi rengekî dîrokî li wê derkê ne xwedî erd û milk in û hinek gundê din jî hene Kurd tê de hene. Gelek spas Elî Şêxo Berazî, Neqîbê Sendîkaya Hunermendê Rojavayê Kurdistanê mîvanê. Zor spas.